Hevsoroka şaradere bajarê Amedê Gülten Kişanak li girtingehê pirtûkek nivîsî. Ev pirtûk bi navê Rengê Mor ya Siyaseta Kurd di weşanxana Dîpnotê da derket. Di pêşengeha pirtûkan ya Enqerê da hevalên Kişanak parlamenterên HDP Meral Danış Beştaş û Filiz Kerestecioğlu ji dêl wê va pirtûkên wê îmza kirin. Ev pirtûk jinên ku di siyaseta giştî û herêmî da cî girtine û ana di girtingehê dane bi nivîsên wan pêk hatiye. Di vê pirtûkê da jinên ku nivîsîne tevahî ji 22 kesî pêk tên û li ber derbirînên raman di zindanê dane. Gultan Kişanek di vê pirtûkê da dibêje em jin li kî derê hatin û me çi mesafe xilas kir? Di pêşiya me da çi asteng çêbûn? Çawa em dijî desthilatiya mêran derketin û em hêza xwe li kî derê digirin? Me xwast evî nîşan bidin. Gultan Kişanak dêl van jinên siyasî va ev pirtûk tomar kiriye û du nivîs jî di vê derê da bi xwe nivîsiye. Parlamenterên HDP Meral Danış Beştaş û Filiz Kerestecioğlu vê destxetkirinê wek piştgirî û azadbûna hevalên xwe diyar dikin. Meral Danış Beştaş vê pirtûkê li ber rengên jinan û ciyê jinan girîng dibîne. Pirtûkekî gelekî girîng nivîsandiye. Ji bona pêşeroja jina, ji bona siyaseta Kurdan ciyê jina çi ye? Ev tişkî gelekî girîng e ji ber wê em jî îro ser navê wê îmza dikin. Em dixwazin rojek berî rojkî azad bibe û em bi wê re kitabê wê pirtûkê wê îmza bikin. Parlamenterên HDP Filiz Kerestecioğlu jî dibêje dilê me dixwaze ku ew li vir bin û pirtûka xwe îmza bikin. Lê mixabîn di girtingehê dane. Lê em jî ana bi vî şiklî be jî piştgirî dikin. Aslında onun burada olması ve bi rastî gerek bû ku ew li vir baye û îmze kiriba. Lê wek hûn dizanin bi dehan parlamenterên me hevserok û endamên şaredariya me di girtîgehê de ne. Ji ber vê yekî em bûyne destxetên wan. Weşanxana Dîpnot berî vê pirtûkê jî du pirtûkên din yê parlamenterên HDP yekû girtingehê dane weşandibû. Ev pirtûkana jî ya hevserokê HDP yê berê Selahattin Demirtaş û parlamenterên HDP yê berê İdris Baluken bû. Xwedanê weşanxana Dîpnot Emiralî Türkmen li ser weşandina van pirtûkan dibêje ev kesana têkoşîneka demokrasiyê dane û ana di girtingehê dane. Em dixwazin bi van pirtûkan dengê wan bigihînin xwendevanê wan. Biz Dipnot yayınları olarak yaklaşık 12 Em wek weşanxana Dîpnot nêzîkî 12 sala li Enqerê weşangeriyê dikin. Em li hemû pêvajoyan bi awayeke rexneyî temaşa dikin. Ji bo vê jî ev her sê pirtûk di zaviya dîroka nêzik de taybetiya xwe heye. Di vê warî jî de bo weşanxana me bêhempa ye. Parlamenter û siyasetmedarên Kurd ew bi xwe jî xwendevanên xwe dûr nînin. Lê her çi qas girtingehê dabin jî ramanê wan ji xwendevanê wan dûr neketiye. Heta niha jî hîç sîstemek nikarîbe ku mafê derbirînê raman qut bike. Eyûb Demîr, Dengê Amerîka, Enqere.